چکدارên Daişê êrişî navenda bajarê Kobanê ji her du aliyên Rojhilat û Bakurê bajêr bi çekên giran û otomobîlên bombekirî kirin û di encam de şerekî giran di navbera hêzên Kurdî û wan çekdaran heta destê vê sibêhê jî berdewam kirin. Lê aliyê Rojavayê bajêr tu êrî ji her du aliyan ve nehate kirin. Çalakvanekî bajarê Kobanê ku niha li bajêr dimîne ji arkê de ragihand ku rêxistina Daişê ji doh ve çend otomobîlên teqîner li çend aliyên bajêr teqandiye û deng û ronahiya wan teqînan bi dijwarî dihate dîtin û bihîstin. Herwiha wî çalakvanî da zanîn ku hêzên YPG û bi alîkariya hin ketîbeyên ser bi Artêşa Azad ve çend êrişên Daişê li nêzîkî bazara Sewzatiyê û şarederî û meydana Azadiya bajêr têk şikandine. Ku di encama wê yekê de kuştî û birîndar di nava refên wê rêxistinê de ketine. Bê ku hejmara wan jî bide zanîn. Wê jê derê diyar kir ku îro bajarê Kobanê di aramiyeke agadar de derbas dibe û tu balafirên hevpeymaniya navdewletî di asmanên Kobanê û derdora wê de operasyon pêk neanîne. Doh kanala Sky Newsa Erebî dîmeneke vîdyoyî belav kiribû ku du otomobîlên bombekirî li Bakurê Rojhilata Kobanê teqiyane bê ku amaje bi ziyanên wê teqînê bide. Herwiha ragihand jî ku piştî her du teqînan careke din şer û pevçûn di navbera çekdarên Daişê û şervanên YPG li nava bajêr berdewam kiribû. Ji aliyê xwe ve fermandeya navenda hêzên Amerîkayê ragihand ku şeş êrişên asmanî li dijî rêxistina Daişê li Kobanê hatine pêkanîn. Wê fermandeyê diyar kir ku doh balafirên hevpeymaniya navdewletî yên bê balafirvan şeş êrişên asmanî birine ser pêgehên Daişê û serbar kir ku piraniya wan operasyonan li nêzîkî bajarê Kobanê hatine kirin. Sîntkom di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku di dema gihandina alîkariyan ji bo şervanên li bajarê Kobanê çend ji wan pakêtan bi şaştî ketin herêmên dibin destê Daişê de. Herwiha li gorî daxuyaniya Sîntkomê ku ew alîkarî ji aliyê balafirên hevpeymaniyê hatine têk birin. Lê çekdarên terorîstên Daişê vîdyoyeke li ser YouTubeê belav kiriye ku tê de diyar dibe hin ji wan pakêtan di destê wan de new nehatine têk birin. Hêjayê gotinê ye ku doh Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihandibû ku wan 21 ton çek û pêdiviyên serbazî û pizîşkî di riya balafirên Amerîkî re ji bo şervanên Kurd li bajarê Kobanê re avêtine. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.